حەیدەر عومەر یەک ji navdartirîn rewşenbîr, nivîskar, lêkoler, rexnevan û kesayetiyên herêma Efrînê ye. Bi dirêjiya temenê xwe yê bêhtir ji heftê salî bi dehan gotar û pirtûkên wêjeyî, rexneyî, lêkolîn, folklor û helbestan pirtûkxaneya Kurdî dewlemend kiriye. Tevî zehmetiyên dîasporayê û dûriya ji welat hêj di xebata xwe de berdewam e. Min bijûneweyeka çandî heye. Ji ber ku baweriya me ez dibêm qonaqa avakirina dramana netewî ji bo gelê me bi taybet bi dawî nebiye. Bervê jî heya em vê qonaqê bi dawî bînin avahiyê jî durist, lêkin me divê bijûneweyeka çandî hebe. Ji 2014 de ez xebatên me gî xizmetê vê bijûneweyê. Pêşî min pirtûkek ji Erebî wergeran Kurdî, Kurdistan berî her tiştî û paşê pirtûkek din bi Kurdî kurtedîroka wêjeya folklora Kurdî. Heyder Umer derdora 12 pirtûkan çap kirine û derdora 7 pirtûkên wî yên destnivîs hene. Ji ber hemên wî cegerxwînê çîroknivîs, Osman Sabrî helbestvan û nivîsevan, kurtedîroka wêjeya folklora Kurdî, lêkolînên wêjeyî û rexneyî. Kurdistan berî her tiştî. Ehmedê Xanî di dastana helbestiya Mamûzînê de feqeyê Teyran, helbest, jiyan û bihayê wî yê hunerî. Derbarê ket û berhemên Heyder Umer, nivîskarê Kurd, dilawerê zengî ji tora medyayiya Rûdawê re behsa çend xalên girîng kiriye. Mamosta Heyder Umer yek ji nivîskar, rexnegêr û lêkolînerê Kurd e. Di dirêjehiya dîroka xebata xwe de gelek berhemên hêja afrandiye. Li Rojavayê Kurdistanê rewşenbîrekî xwedî nav û nîşan e. Xwedî rol, ket û xebateke berbiçav e, nemaze xebatên wî dwarê rexneyê de. Gelek pirtûk û lêkolînên hêja li ser gelek nivîskaran nivîsandiye. Mîna Seydayê Cegerxwîn, Osman Sabrî, Ehmedê Xanî, feqeyê Teyran. Her wiha li ser wêjeya folklor û çanda Kurdî û çandên cîranan jî nivîsandiye. Heyder Umer sala 1952 li gundê Qizilbaşayê herêma Çiyayê Kurmênc li Efrînê ji dayîk bûye. Sala 1974 lîsansê du wêje û zimanê Erebî de ji zanîngeha Helebê werdigire. Sala 1978 dîploma zanista perwerdeyê ji zanîngeha Şamê werdigire. Di pergala perwerdeyê de weka mamosteyê wêje û zimanê Erebî li dibistanên Helebê kar dikir. Sala 1999 neçarî koçberiyê bû. Ji wê demê ve heta niha li Almanyayê dijî. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.